Temaşevanên ezîz rêz û silav li Amedê dest pê dike. Sê mêvanê min ên berkeftî li gel min in. Sê dengdêrên sê partiyên cuda ne, HDP û CHP û her wisa AK Partî dengdêrên van partiyan in ku Kekê Mihemed ji xelkê Mêrdînê çiyay Mazî ku ji re dibêjin ji Dêrka çiyayê Mazê ye. Belê. Mehmet tu bi xêr hatî ser Ser çava. çava tu ji xêr hatî. Ser Kekê çava. Mehsûm tu jî dengdêrê AK Partiyê ser çava. Ser Tu çava. xelkê ku derî? Qulpê. Qulpê tu Pasûrî. Hevêdî tu tu hevêdî yan? Na, Badikanî. Badikî. Ay ser çava. Seyda me ez ran tu jî bi xêr hatî. Tu jî dengdêrê HDP'ê yî ez benî. Belê. Seydayê me li Naîf ew jî dengdêrekî HDP'ê ye. Rêwîtiya me li nav bajarê Amedê dest pê dike. Îro mijara me yê sereke li ser ewlehiya hilbijartinên 24 ê Hezîranê ye ku di 24 ê Hezîranê de du sindoqên gelek girîng li Tirkiye û Bakur tê danîn. Hindek dibêjin dê deng werine dizîn, hindek dibêjin nexêr. Tu problema ewlehiya hilbijartinan li Tirkiyeyê tune ne û vê hikûmatê hemû tedbîrê xwe û bergiriyê xwe girtiye. Di serî de rûspiyê me herî bi emir Seydayê Mele Naîf, tu bi xêr hatî ser çavan. Saxî Ez bi pirsekî dest pê kim niha tu ditirsî wek dengdêrekî HDP ku dengên HDP'ê werine dizîn yan na? Çiqas dengê HDP'ê bikeve ewqas dengê AK Partiyê bi ser dikeve. Ji ber wî sedemê di binê guzetima olağanüstî halê de û eskeriyê de bi vî hawayê sandiqa top dikin. Lê li gorana dîtina akademîsyena û CHP zî û temamê partiya zî ev topkirina sandiqa tişkî şaş e. Mehsûm dengdêrê AK Partiyê tu. Rast e. Seyda dibêje mebest ew e ku dengên HDP'ê were dizîn û HDP di bin bendê de bimîne. Problema güvenlikê yanî ewlehiyê heye yan na? Ama heta îro ema sadece xeber didin, xeber didin, xeber didin. Ama qanûn îwan tune. Peki çima AK Partiyê rabû qanûnekî wiha derxist ji bo ku dengên gund û cihên asê bîne bajarokan yanî veguhêze yanî cihê sindoqan bike çima ihtiyaciyekî wisa dît temîna te? Wek kurdekî tu çawa lê dinêrî? Ya ez ew halê dinêrim mesela neyên gund ku deng bidê berî güvenlik daha zafiyet hevê tê de. Belê. Îro em zanîn kî Umuda AK Partiyê li bin HDP bin barajê dipehêle û ew bi ser keve. Em jî îro bi ser CHP olara vê bölga bi tu qaweta xwe bi îmkanê xwe bi îrada xwe em vira em ê jî têkevin em dixwazin kî demokrat seçimek demokratîk çêbin. Wan di gelek noqteyan de niha bi HDP'ê re heman tiştê dibêjin yanî. Fikriyeta fikrê we li gelek cîhan gihiştî hev. Bes anha parlamenterên HDP'ê ku hatine girtin tevî Selahedîn Demirtaş bi dengên CHP'ê nebû ku parêzbendiya wan doqonulmazlixa wan hate rakirin. Yanî te çawa xwe qanî kir ku tu deng bidî CHP'ê li ser vê esasê ku tu hesasiyeta te ya Kurdîtî û Kurdewariyê heye? Ez dixwazim vê hîn bim ji te. Me me rast nedît ser navê ciwanekî ez wek ciwanekî vê Kurd bibînim. CHP me rast nedît me şaş dît ew Ji vir pê de tu çawa bi samîmiyeta CHP bawerî? Vê şekilê îro Tirkiye Tu bawerî an na? Ez bawerim, ez bawerim, çawa bawerim? Ji bo çi? Ji bo çi ke wê ji bibêjim. Ez îro dibînim ki birêz Muharrem İnce îro îrada xurt qarşî vê mücadelê derket sahê. Mehsûm ez dixwazim vê ji te bipirsim. Tu dengdêrê AK Partiyê. Tu dikarî ji min re sê sebeb bêjî ku ev sebeb asteng in yanî engel in li ber te ku tu rey nadî HDP'ê. Sebebê yekê ew e kesinlikle HDP sadece ji boy Kurdan nîne. Serê pêşê digoye boy Kurdan me belkî serê pêşê îşê baş kir. Ama vê paşê kesinlikle bira HDP nebêje ez partiya Kurdan me. Kesinlikle tişkê ew hat tune. Sebebê didiya me adam dibêje ez partiya Kurdan me ew qate çend dönem şehrê Kurda da te ew qa siyasetê ew kir, ew qa belê de dest de hebûn, ew qa îmkan dest de hebûn. Çima te xizmetê nekir halqê xwe re, çima te xizmetê nekir Kurda re? Gava ku qayûm hate serê me teze xizmeta dî Diyarbekir de. Ê sisêyan sebebê Ê sisiya jî van savaşê ku sikê şerê de çêbûne tev bona HDP'ê ne. Yani îro Kobanê Sûriye olay çêdivê divê Tirkiye derin soqaxê yani Tirkiye Sûriye çi alaqa hevdu heye? Zaf mêrê ku serê çiya hebûn gerçekten boy dawa xwe serê çiya bûn boy ewka xwe serê çiya bûn. Îro dikaran araştırmış bikin ê ku Sûrê da, Farqînê da, Cizrê da ê ku hatin kuştin tev yani gerçekten mêrê dawa xwe bûn. Teva wan ilerî sürmîş kirin wan ortê rakirin. Tê çawa qane bikî Masûm? Ji bo ku Masûm van di van gotinê xwe de şaş e. Wellahî ciwankî me ye wa pêşengekî me ye wa ku ewa bêje ez heyret dimînim. Çima ez heyret dimînim? Ew mesela Efrînê mesela li wê gelê ku li wê li ser axa xwe bû. Di mala xwe de bû li ser av û axa xwe bû. Ew gel kî dibe bira bibe? Bira Xrîstiyan dibe, bira Yahûdî dibe, bira xeyrê Müslüm dibe, bira Müslüman dibe. Feqet ew gel wexta ku Erdogan Cumhurbaşkanî derdiketin pê îftîxar dikirin 4000 însan me li wê kuştiye, meriv heyret dimîne ji van gotinê wî re. Seyda. Mehsûm, dema ku Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan derdikete ser sahneyê digot mizgîniya min li we bû 3000, bû 3500, bû 4000 ku me li Efrînê kuştiye. Belê. Wek xortekî Kurd em rastî ji hev re bêjin. Tu pê diêşiya yan na? Çawa pê diêşiyam? Yanî vê dera alîkî esker bû, yanî alîkî jî PKK bû. Em çiqa bêjin PKK teror girtiye jî dîsa ew jî Kurd halqiye. Vê dera tu nihêrî Amerîkaya, Îsraîl, Rûsya tev hatî ser serê Tirkiyê üşüşmiş bî. Divê ma bira Erdogan bikevê em jî bikevin sikê Tirkiyê. Baş, ez jî tiştekî kerem Yek tiştekî ez jî ji Mehsûm bipirsim. Mehsûm, Belê abi. madem umet, tu dibêjî umet, Rast e. AK Partî jî dibêje em umet in, lê hemû hevokê wan serê wî Türk mîlletî dibêjin. Ev çi umet e û ev çi Türk mîlletî ye? Tu Ya dikaî ji îro me re vê dera yanê Tirkiye. Mesela tu tu xwe di nav tabîra Türk mîlletî de dibînî? Ez ez xwe nav tabîra Kürt millete dibînim. Ez Kurd im ez kesinlikle Peki yek yek gotinekî wan wek Kürt mîlletî te derbas kiriye şad bûye na? Ya belkî yani gotina wan belkî yanlış e ku sadece vêje. Tu yanlışî qebûl dikî baş e. Na deqekî mêze biqedînim. Ez dixwazim cewab bidim. Sadece sadece vêje Türk halkî yanlış e gere vê Türkiye halkî. Heval got ki şahsî olarak düşündüğümüzde ew pir yanlış e. Tişkî şahsî ne derdê me îro welat e welatê Türkiye hemû gelê Türkiye. Mehmet derdê me ew îro derdê me gelek baş e. Tiştê ku tu dibêjî hemû partî jî dibêjin, hemû alî û laye jî dibêjin. Belê. Seydayê hêja. Belê. Mihemed fikrên gelek nêzî HDP'ê dibêje lê dengê xwe dide CHP'ê. Belê. Gelo çima bi HDP'ê îqna nebiye bi texmîna te? Wexta ku înkariya qewmekî hebe, Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ew ne ji umeta min e. Ana AK Partî înkara Kurd dike, înkara ne Kurd a jî, înkara qewmkî dike nake? Dike. Ne wisa înkar dike Kurd, Kurd tune ye dibê. Yanî kîja kî bêje ez. Seyda dibê Kurd birayê min e. Dibê Kurd birayê min e hema li ser serî lê dixe kê. Hema nayle serê xwe bilind bike. Hema lê dixe kê nayle bilind bike. Nayle bi demokrasiyê ji xwe re wey mesela çawa lê dixe kê wey Selahattin di pişta derî de ye. Wey milet wekiliyê me revîne li derva ne. Pekî çawa lê nexe kê. Pekî deqekî misade bike Selahattin Allah eşqina Selahattin tu ciwan î. Selahattin çi kiriye ji xeyrê demokrasiyê Ji xeyrê rastiyê çi peyv kiriye? Osman Bayîdemir ji xeyrê rastiyê çi gotiye? Yanî ew însanê ku li wê dikuştin Kurd bûn. Ew li wê Efrînê dihatin kuştin Kurd bûn û Kurda zî hinkî zî jê wek vî ciwanê me çepka jê re li hev dixistin. Ew li wê wexta were kuştinê sîleh neteqîne li tu kesê, Yahûdî be, Xrîstiyan be ji min re qe ferq nake însan e. Pekî di camiya de evan îmamê me, Dua ji Mehmetcika re dikir. Ez ana narim mija cum'ê. Ez jî ez jî pênc vaqî pêja dikim ez her ergav jî diçim. Me dikuje divê Kurd birê me ne. Me davê hepsa divê Kurd birê me ne. Me talan dike divê Kurd birê me ne. Me dişîne Ewropayê ana hûn zanin bi çend hezara însan reviye çiye Ewropayê ez zanim. Ti tişkî jî negotiye wek min li vir awa bi demokrasiyê tişkî gotiye ana ji bo van xeberdanê min belkî tişkî were serê min zî. Hew ena Selahattîn gotiye çi? Ena İdris Baluken 16 sal ceza xwar ana go çi çi kir ena Erdogan Bi ser sucan ji te re bêj Kobanê ore derkete gote milet derên soqaxê ew kirin derên soqaxê çatışma. Erdogan kir wî nekir. Erdogan got dişer bişecek. Erdogan kir millet tansiyona wî bilind bû Erdogan kir. Kuştinê. Seyda mala te ava bila Mihemed bila Mihemed jî li ser navê dengdêrê CHP gotina xwe yê dawî bêje. Dixwazim zeman geçî de pir kim bû ji bo wanî tişkî em tiştê em bipeyve pir tişte nin. Ev heva min dixwest hinkî daha hinkî hevalekî daha donanmî bihata îro ser qoniya min dixwest gerçekten pir dixwest. Hevalê me bi ciya bi dil bi ciya bi dilê xwe bi dilê xwe mücadele dike ez wî ji bo wî spas dikim ji bo wî jî her du hevala jî. Jiyanek nuh jiyanek we rûmet Seyda slogan tu jî slogana xwe bavêje slogana te çi ez benî yek cumlekî ez benî. Belê. Slogana min înşeallah em dibêjin gelê mezlûm ê bi ser keve. Mahsûm slogana xwe bêje. Înşeallah boyê me tê AK Partî serkeve. Mihemed slogana xwe bêje. Yaşasın hakların kardeşi. Dixwazim bi hemû milet înşeallah bi ser keve. Me fam nekir kap Kurdî jî bêje. Ez dixwazim ki hemû milet serkeve, hemû milet qezenç bikin. Baş e. Ez gelek spas dikim sohbetekî her çend li ser ewlehî ewlekariya hilbijartinan be jî meseleyên me meseleyên hate ser problemên kêşeyên çareserkirina pirsa Kurdî û nêrîn û helwesta partiyan. Li Amedê em hatine dawî ez ê mêvanê xwe danim sibê di bernamekî din de dîsa em ê bi mijarek dinê û bi mêvan û babetên cuda bi hev re bin heta ew demê dilê we xweş mala we geş her şad û bextewar bin.